Zimanê Kurdî zimanê dayikê ye. Em dixwaze em dayik tev bi zarokê xwe re Kurdî biaxivin û îşe em dixwaze bi resmiyetê de zimanê me bikeve resmiyetê. Namusa me şerefa me ye. Mal zimanê xwe bigirî jî bikene jî. Her wekî hûn jî dizanin bê ziman nabe. Yanî her netew bi zimanê xwe heye, her netew bi zimanê xwe dijî. Hebûna miletek zimanê ye. Gava ziman tune bû hebûn jî tune. Kurd jî bila li xwedî li zimanê xwe derkevin, her kes bila kurdî xeber bida. Îro ger em ji berê ji mala xwe de dest pê bikin, zimanê me çi ye, çanda me çi ye, em ji ku de hatine, em çi ne? Gere viya berê em ji mala xwe de dest pê bikin. Xwe ji bîr neke, xwe înkar neke. Zimanê dayika me ye. Em pê serbilind in. Şeref û namûsa me yî, her tiştê me yî zimanê me. Wisa kirine gena zimanê me asîmîle kirine. Em di mala xwe de jî bi gedê xwe re bîle em bi zimanê xwe napeyivin. Ji ber wî tiştê ku ji destê me tê ger em zimanê xwe hem li kolana hem li dikanê yanî li esnaf hem li malê hem li her cî em bi zimanê xwe peyivin kî ku zimanê me jî pêşda bike.